Muşkiga bebe biçive ve herdvali min bengen bedeng. Pirajinek min dit şatur ve hat Belezo bez drevia. Neziki min bude rojeke taride Taye dili min tiji xemeş bude Kalbubu bore ve spi bubu Krasi kereşli xwe kirbu Nişbire pirsi bedenge giderim Khaltika delal tuş kuvveti Goçi serti diçim beyrudi Xwini azaru kutay tanımez Malin spehimin veran kirin Şunu nermin serevan jekirim Minje pirsi Matu kurdi Kiliya xwe gez kir ji tirsa Got gengê xwe bilindmeke Gohmeda gotine minê bêwate Ez ditirsim ji siha xwe Ji siha xwe û ji kesên dora min Pir ditirsim ji çavên çavnêr Ji van rêyan û ji van çiyan Destê wê dilerizî wek pilên payîzê Çavên wê tişî bûn bi hêstirên veşartî Ez hilkişiyam li ser bilindahiyê Li dora min çûkên evîndar Min dî pîrê diçû bilez û bez Winda bû di nav min ji dûmanê de